garantiya ve Kurd buxane. Kurd çıqas tekoşina xa peş da bibin peşeroja xa ava bikin. Em siyaseta popüler nakin, siyaseta magazinel nakin. Rastî û hakikata Kurdistanê Kurda çi bi ser ve em siyaset dikin. Serok apo Kurdiya wî hem heremî hem ji bi akademik xurttir bû. Hewlê hevalên hepsî zindanê hene. Endamên Partiya Kerkerên Kurdistan şervan hene, xebatkarên wan hene. Divê ji bo wan qanûnek were derxistin. Meka zagon were guherandin. Ji bo ev ji karibin werin tevlî siyaseta demokratîk bibin. Kek maşallah em bixa bawerin. Gelek spas dikim bi çûyîna we ya İmraliyê dest pê kir bû vê qonaxa pêvajoya aştiyê. Kurdistan çar parçayı, li çar parça, çar devleta hatê parvakirin. Helbet ser hevdî bandor dike ve rastî jî em dibînin. Le biryarên Sûriyê, biryarên Rojava, Kurdên Rojava, bidin Kurdên Rojava gelek bedelê me zindan derdora 20,000 xort û ciwanên xwe li ve dere şehîtan terorîzma Daişa Kurda li Kobanê sekinan, li dünya jî dişopînê, Awropa jî dişopînê. Nêrîna li İmraliyê çi ye? Em ê van pirsan ji birêz Ömer Öcalan pirsin ku ew bi xwe parlamenterê Dem Partiyê yê Rûhayê û di heman demê de jî bi raziyê rêberê PKK Abdullah Öcalan'a bi xêratî serçava hatî. Merhaba, nav xêrê dabin, çavê ve sağ silav û hürmet. Gelek spas dikim bi çûyîna we ya İmraliyê dest pê kir bû vê qonaxa pêvajoya aştiyê. Herî dawê dîsa tu biçûyî ve pêre hevdîtin pêganî lê îca wekî malbat ve serdana İmraliyê kir di sî û yekê meha borî de. Dixwazim hema ji vê pirsê dest pê bikim. Ve bi Kurdî hevdîtin kir an bi Tirkî? Rast hevdîtina me ewil 23 Cotmehê 2024 bû. Hevdîtina me davê jî 21 Cotmehê 2025 bû. Vek malbat em çûn 11 sal pêva kuşka serokatî jî hatibû. Me hevdîtina xwe saetekê bêtir bi Kurdî kir, bi kurmancî kir. Nîv saetekê davê jî me bi Tirkî berdewam kir. Naveroka sohbeta ve saatekî ya bi Kurdî çi bû? Rast bêtir malbat hata axavtin, behsa gund kir, behsa reha kir, behsa xelfetê kir, endamên malbat û hevalên xwe kir. Serok apo gelek cara gundên derdorê re tekilî danîbûn, hevalên gundê derdorê behsa wan kirin. Lê behsa gundê Türkmena jî kir, gundên xelfetê ê Türkmena gelek şervanê wan ê tevlî PKK jî bû bûn jiyana xwe ji dest dabûn. Behsa wan malbat nakirin. Lê siyaset jî bi Kurdî hate nirxandin. Min ew jî bipirsiya Kurdiya xwe qet ji bîr nekiribû çünkü 27 sal em behsa 27 salan dikin ku di girtîgehê de ye û axaftin me bi Kurdî jî pêra nedihate kirin. Ji xwe demekî dirêj hevdîtin tune bi pêra. Kurdî ji bîr kiribû te tiştekî ferq kir. Bi rastî axaftina Serok apo Kurdiya wî hem heremî hem jî bi akademik xurttir bû. Heremî bêtir nav de hebû lê Kurdiya hemû bajar fehm bikiştê de bû ê akademik. Lê alê ji bîrkirinê re tiştek tune behsa hevalê xwe 5 sal berî ve 40 sal berî ve şehîdên ewil jî dikirin. Alê ji bîrkirinê de tu pirsgirêk tune bû, alê hişmendî û sekin de xort bû, bank lantek berfire hebû. Te got di hevdîtina xwe de em li ser mijarên siyasî jî axivîn. Vê dixwazim bi awayekî zelal tu bibersivînî. Öcalan û dewletê li ser çi esasî li hev kirine? Em karin va tişna bêjin. Ev salek serra derbas bû. Partiya Karkerên Kurdistan gelek gav avêtin, bangwaziya Serok apo çêbû. Li hemberî ve bangwaziyê Partiya Karkerên Kurdistan biryara fesihkirine kongre çêkir, biryara fesihkirine di kongre da girt. Sembolîk bi jî silah şewitandin. Gelek endamên PKK, gelek rêverberên PKK jî nav da bû. Herî davê jî biryara vekşandina ji Bakurê Kurdistanê hat girtin û gav hata avêtin. Divê ana pêva jî devlet gavên şember bavêjir. Lê Serok apo tu cara va tişna nîqaş nake, dibêjî gelê Kurd çawa bike,
peşaroja Kurda bir şekli stratejik ama çava ava bakın betir ev tişnaten şiro vekirin rasta aleki ve mesela devlet komara Türkiye'yi dve devlet gori ve gava bavece ev betir teknikine ev betir tişten rojane dibi ki ev nav tişte rojane da peşaroja Kurdaji diyar bibe le betir yani lehevkirine ki zelal tune mesela peşaroja Kurda ve çibbe statüyen ku bi salan partiye ve bahs dikir ev statüye di da xwaza statüye çû yan alternatîfeke din jê hatî dîtin elbette em karin bêjin guherandin û veguherandin di partiyê da jî di hişmendiya Kurda da jî çê dibe ji bo sedsal tê guherandin siyaset te guherandin gelekî aliyên tekoşînê te guherandin helbet tekoşîna Kurda bi şeklekî xurt te berdevam bike hişmendiye Kurdiyatî ji bo peşerojê hatê afirandin hêzek dînamîk û hêzek aksiyonel ji bo peşeroja wî welatî Kurd aktörên serekene di wî alî de ji rol û misyona xwe bilîzin le hinek hesasiyet hene ev hesasiyetne ji divê mirov ber çawara bigire le êdî Kurd ketin qonaxekê ji ve qonaxa veger tuneyê tekoşîna xwe asta ve dugeherên xwe ber çawara derbas dikin guherandin ve guherandinê dikin ji bo peşerojê bi stratejik mezine bimeşin Kurd 40 sal berî ve 5 sal berî ve tu nedahatin hesibandin ana hebûna Kurda te qebûl kirin nasnama Kurda te qebûl kirin le ev tiştên em nîqaş dikin peşerojê ev vere nîqaş kirin çawa ana gavên lezgînî hevcedarî pê heye ev gavên lezgînî verin avêtin demdirêj ev mesele çareseriya ve vere nîqaş kirin pirsgirêkê 7 salî şerê 41 sala tekoşîna 52 sala ez bawer nakim salekê de çareser bike bi gav ev baş berdevam kaka Emer niha kes nizane çi dibe ne rojnamevan dizanin ne parlamenter dizanin ne xelk bi xwe dizanin herkes li ser ihtimala şîrove dike ê ku herî zêde diçe İmraliyê bi Öcalan re hevtin dike tuyê ji ber wê dipirsim yani Kurd mesela wê wekî xwe bimînin Kurd wê wekî netew hem neteva xwe hem zimanê xwe wê çawa biparêzin yani garantiya wî çi ye garantiya we Kurd bixwane Kurd çi qas tekoşîna xwe pêş da bibin ev peşeroja xwe ava bikin ana dibik hûn ji rojnamevanin mafê ve hey hûn her pirsî bikin le em ji vir manşeta dernaxin em siyaseta popüler nakin siyaseta magazînel nakin rastî û heqîqeta Kurdistanê Kurda çi bi ser ve em siyaset dikin tekoşînek em dimeşînin Kurd jî bedelek me zindan ûn jî dişopîn ne 41 salin ve davê da ne tene li Bakurê Kurdistanê li her çar parçeyê Kurdistanê ser tunebûna Kurda siyasetên qirêj hatin meşandin li ana vêga ve devleta Türkiye dibêjî ez ê Kurda bi nasnama wan bi hebûna wan bi zimanê wan qebûl bikim daxwaza me ji ev e devlet wisa dibêje yani li hevkirine wisa heye înkarkirin tuneyê înkarkirin tuneyê vaya gava ewil e serok apo jî dema behsa hevdîtinê xwe de dibêje gotinek Çîniya heye divê 1000 kilometre bi gaveke dest pê dike divê ev gava vere avêtin ev 1000 kilometre ev demdirêj berdewam bike ana gava ewil hatê avêtin samimiyet xuya dibe e xebat vere meşandin divî alî de gumanê min tune Kurd xwe ava bikin le alî devlet gava bavê jî heye em nikarin hemî tiştî bidin ser pişta gelê Kurd divê devlet ji berpirsiyartiya xwe binê cihî rast çi bike mesela devlet çi gava baveje ewilê hevalên hepsû zindanê hene endamên Partiya Kerkerên Kurdistan şervan hene xebatkarên wan hene divê ji bo wan qanûnek were derxistin meka zagon were guherandin ji bo ev ji karibin werin tevlî siyaseta demokratîk bibin kek maşallah em bixwe bawerin ev hişmendî bixwe bawer ev hişmendî dema qedexeyê ser ve hişmendî rabe bi gav bi potansiyelek mezin ev bimeşe Kurda re ji bingehek bi wî şeklî heye heye ana li qada cîhanê de jî li miqabilê Kurda ser siyaseta Kurda terörizekirinek hebû diplomasiya Türkiye jî li her çar aliyê cîhanê ser tunebûna Kurda dihat meşandin dema ev qedexe rabe ev
terörize kirina ser Kurda rabı Kurd li Kurdistanê jî li Rojhilata Navîn jî gavên mezin bavêjin xwe ava bikin. Divir de niha ew gavên ku te got divê dewlet divê bavêje ew encamên vê pirsgirêkê ne. Yani gavên esasî wê çi bêne avêtin û qet hev naxifin li ser bazariyekî, danûstandinekî, garantiyekî. Siyasetê de bazariyê bêtir divê herkes bi xwe bawer be. Tiştî hûn dibêjin ez fehm dikim. Ziman, nasnama, welat, rêveberina xwîyî wana ji bo me ji tiştên esasî ne. Li siyasetê de em bi gav darin. Têkoşînê jî bi wî şekliyê. Serok Apo jî bingeha vî tiştî hazir dike. 27 salin divirdayê hemû xebata xwe ser çareserkirina mesela Kurdayê tekîlek 1000 salî jê divê mirov wî jî bibîne. Ana ne tenê ji bo Bakurê Kurdistanê. Kurd milletê dira çawa bijîn. Arabara, Fersara, Tirkara nav xwe de çawa bijîn. Ev ji tiştekî esasî ye. Baş e tişta ku herî zêde tê merakkirin hê jî bersiva vê pirsê me rasterast negirtiye. Vê pêvajoyê dema dest pê kir li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê demekî gelek nazik û hessas hebû. Niha çekdanîna PKK tenê ji bo Tirkiye derbas dibe yan Rojava û Rojhilatê Kurdistanê jî li xwe digire. Ana Wan qeaxivin li ser vê yekê. PKK ser navê xwe diaxive, rêberê PKK jî diaxive, biryargirtina PKK ji ber çawaye. Lê Kurd ne tenê li Bakurê Kurdistanê û metropolên Tirkiyeyê dijîn. Li Rojava Sûrî jî dijîn, li Iraqê û Başûrê Kurdistanê jî li Kurdistana Rojava jî dijîn. Kurdên li Sûriyê, li Rojava, Bakur Rojhilatê Sûriyê biryara xwe bidin. Tekîliya wan jî bi rejima Sûriyê re çêbibe. Evna li hev bikin. Li ana komara Tirkiyeyê jî zêde Sûrî dixir Rojava xwe. Li Kurdên ve derê jî Sûrî ji birayê me ne. Dema unke çareseriyekê bi Kurdên Bakur re Kurdistana Bakur re pêş bixin divê ûn hessasiyeta Rojava ji ber çavara bigirin. Mesela çeka destê wan de çek heye biryara xwe bidin. Li hêzek Yani ne bazareke di navbera İmralî û devletê de. Ev tişta me nedît li dibikî hinek danûstandin jî hebe. Navbera devletê re nîqaşkirin jê rastiyekê ye. Kurdistan çar parçayê li çar parça çar devleta hatê parvakirin helbet ser hevdî bandor dike ve rastî jî em dibînin. Li biryarên Sûriyê, biryarên Rojava, Kurdên Rojava bidin Kurdên Rojava gelek bedelê mezindan derdora 20,000 xort û ciwanên xwe li ve dere şehîtan terorîzma Daişa Kurda li Kobanê sekinand li dünya jî dişopînê, Ewropa jî dişopînê. Ez bawer dikim pêşerojê Kurdên Sûriyê Rojava pêşeroja xwe diyar bikin ji bo Sûriyê ji xebatekê dimeşin. Ana pêvistiya rejima Sûriyê ji Kurdên Sûriyê heye. Ji bo em dibêjin milletekî zaneyê pêşketî demokrat e fêda Kurda li Sûriyê jî bibe divê nav hevgirtineke de ev mesele çareser bibe. Mesela Suriye, mesela Rojava te got dibe ku hatibe nîqaşkirin û bazarekê danûstandinekê li ser hatibe kirin jî. Mebesa te çi ye? Têkoşîna Rojava ji bo me têkoşînek pir taybet e, pir pîroz e. Gelek bedel li ve dere hate dayîn. Em nabêjin bazar ser Sûriye û Kurdên Sûriye çêbibe. Yani ev bi vî şekilde em binav nakin. Li bandora Serokapo li Rojava jî li Sûriye jî heye. Mesela Sûriye bi rejimê re were çareserkirin. Dema pirsgirêkek li Sûriye hebe divê devletbûna wir ji devleta Tirkiye qebûl bike. Divê ev dan û ustandin bi rejima Sûriye û Kurdên li Sûriye Rojavayên Sûriye qesedere hevdîtin çêbibe. Le bandor dike siyaseta Rojhilata Navîn ev çend salin davê da şerê İsraîl û navbera Filîstîn mesela İran ev şerê İranê gelek geşedanên Rojhilata Navîn bandora xwe ser meselaya Kurda dike. Le Kurd li ve dere birêxistinin ji 100 sal berî ve Kurda ders derxistî ji xwe re ana hevgirtinek mezin heye li nav qasirê tenê Kurd jî tune ne hêzên Ereb jî hene gelek mirovên cuda û nasnameyên cuda û baweriyên cuda jî hene.
Kurdên Sûriye karin mesela xwe bi rejima Sûriye re çareser bike le divê dewleta Tirkiye jî bêtir nermtir be bêtir fehm bike ji çi fehm bike ji Kurdên Sûriyê birayê me ne nabera Purs û Sêv Kobanê de ji bo me tu ferq tune ye باش اگر له هاتنکی هيا چما انقره بقامشلو رازدتر نادو ناستینه به شامل دردستینه ev tişna gelek cara me çapemenê re jî gotiye nîqaşî kiriye devsa Ahmet Alşara divê dewleta Tirkiye bi mazlum Kobanî ji karibe bipeyve Salih Misrûn re jî karibe bipeyve İlham Ahmet re jî karibe bipeyve Aldar Xelîl Foza Yusuf divê bipeyve le ev siyaseta sed salin hîn berdewam dike bi vî şeklî hebûna Kurda ji bo tu milletî ne xeter e yani hebûna wan jî li miqabilê Kurda divê ne xeter bi gorî ve gava bavêjin le heya ana bi gav gav mesele te fehmkirin nav çerçeveya lehevhatinê divê Tirkiye jî rola xwe êrînî bîlize demonke Bakurê Kurdistanê Kurdên Bakura çareserîkê bînin divê ûn Kurdên Sûriye jî lehev bên qebûl bikin bi nasnama wan bi hebûna wan bi zimanê wan bi welatê wan divê were qebûl kirin. باش الامرالي sekreteriyek hatiye ava kirin Li grava İmrala ana çar kes sene sê kes bere bi salan baserok apobin jivan heval veysî tahliye bû ve davê seheb ê girtî biribûn bawan yek rahsiya wî çêbû ve ev dîsa vegeriya bû ciyê xwe ana çar heb hevalên girtî ba serok apona dervî ve tu kes tuneyê ez ve rêzanim ji derve kes diçe tê anna Wek ji malbat- xeynî şanda imralî Vek malbat em darin şande İmralı dare ev şande partiya deme em hevî dikin pêşeroja komisyona parlamentoya ji pencû yek hesapêk de bi temsîlî bijî here grava İmralı serok apo guhdar bike. sekreteriye heye anna Ez nizanim sekreterya ez bawer dikim tuneyî. Tune. Tunê vek bere ye ber ku ana. daxwazekî avakirina sekreteriye hebe ji bo yê dibêjin Rast ev tiştekî pêwîst e divê pêşeroja dema li hatin çê bibe çareserek pêş bibe divê civaka Tirkiye jî êdî va tişna qebûl bikir le ana pêvajoya ev salekê te meşandin salek berî ve jiyan li grava İmralı çawa ba ana ji bi şeklî bes çûn hatina malbatî kem bijî heye şandaya demet diçite ev e. Öcalan da hevdîtina xwe û te de qet qala azadkirina xwe serbezberdana xwe kir anna Behsa azadkirina xwe ev pênc carin hevdîtin me serok apora pêkanî behsa wa tişna nekir hevalên me dema diçin şandeya deme jî diçe gorî em zan behsa wa tişna neke divî alî da mesela Kurda ber her tiştî dibînê çareserî ber her tiştî dibînê le Partiya Kerkerê Kurdistan divî warî de daxuyanî da daxwaza gelê Kurd jî ji bo azadiya Rêber Öcalan e dema çareserî pêk be dema ev şerê bi salam berdewam dike bi dawî bibe divê hemû tişt ber çawara were girtin lehevhatin bi divê serokê ve serhildane jî şerd û mercê azad da bijî. باشه هایا وی و سرحدین دمیرتا جهف هنه آننا یعنی جهف نامه دشینن پیامه دشینن آننا Hevdîtina me pênc cara çêbû divê hevdîtine da behsa birê Selahattin Demirtaş nihat kirin. ویجی پرسم ده هفدیتنا خدا و قد بحثا دم پارتیه کر چونکی تی گوتن که دوی دم پارتی لگوری داخوازن اوجالان کلاسی خواه بگوهرنه کلاسی که نول خواه که لگوری پیواجوان نو کنگی دم پارتی و به سرخطا اوجالان Ana jî serxeta Öcalanê partiya deme pênc hevdîtinê me de jî behsa partiya deme hate kirin ji bo potansiyala ve gelek zêdeyê derdora 6 milyon deng dîstînê serok apo ji vî tiştî nerazî dibe ev potansiyala partiya deme heye mestir bibe firehtir bike alî Tirkiye jî xwe qebûl kirin bide gelek caran nîqaş ser partiya deme şandin rêxistinkirin ve divê xurtir bi divê imkan heye defret heye û karin ana li her bajarê Tirkiye jî siyaseta xurt bimeşin li Tirkiye jî se şaxê siyaset heye yek xwe bi ola İslamê
referansa wan ev AKP temsil dike adı vek netebune xwe temsil dike CHP peşengtiya xeta duyem dike partiya deme jî xeta seyem temsil dike ev jî xeta demokrasiyê divê li Türkiye xwe berfirehtir bike mestir bike potansiyela ve hey divê şerd û mercê xwe ji gorî ve bigihre ji bo ve daxaz zêdeyê ji bo ve carna rehne carna peşniyar li ji alî rêber û çalanda tê kirin. Dibe ku rojek bê û Öcalan bibe hev serokê giştî yan serokê giştiyê Dem Partiye. Pozisyona Serok Öcalan serokatiya partiya deme derbastık. Ez verre dibînim vaya nirxandina min hişmendiye gelek mezin pêşxist siyaseta rojane û an ji gotinên rojane betir bi stratejekî tev digere ji tinebûna heya ve noxte anîn le peşerojê çi vere peşiyame çi çebibe em nizanin le ana partiya deme rast xebateke dimeşînî kareke dike le pozisyona Serok Apo ji bo çar parçe Kurdistanê vatadare. Weqet di hevdîtina xwe de behsa Herêma Kurdistanê kirane, behsa Başûrê Kurdistanê. Gelek cara behsa Herêma Kurdistanê dike. Çi dibêje? Slavê xwe ji jiwan ra şandibû, me jiwan ra gotibû berpirsiyarên Rêverberiya Başûrê Kurdistanê ra nêz da dişopînê alê demokrasiyê da nirxandina ve derê jî dike behsa pedeke jî kir, behsa yeneke jî kir. Ev tişta ji got pedeke got nav partiyê da ji demokrasiyê heye divê ev demokrasiya ve dere vere xurtkirin. Giringê dide Başûrê Kurdistanê. Giringê dide Rêverberiya Başûrê Kurdistanê û axa Başûrê Kurdistanê. Başa ez ê pirsekî magazînî bikim. Niha Öcalan ji futbolê gelek hez dikir û tîma wî ya sereke ji Galatasarayê bû. Niha Amed Spor jî heye. Wan qet servan mesela axivîn Ser mesela spor em naxivîn le tiştê ez zanim Serok Apo giringî dide sporê ji Amed Spor jî heya wî heye tiştê ez zanim le herkes zane demeke alîgirê Galatasaray bû ve gave nizam dibe ki dema wî tune bi sporê alaqadar bibe ler alê rêxistinkirin da jî heşt xalên paradigma wî hebe nav xala rêxistinkerina qada sosyal spor jî tê de heye. yani giringî dide Amedê, Amed Sporê. Bi her havî giringî dide Amedê. Başa vê jî pirsim û dawî lêbînin. Niha di maçeke pêşbirgeke Amed Sporê de pankartekî li ser bîranîna Mustafa Kemal Atatürkê de derxistin. Te dema ev yek dît te çi hîs kir yek ya da êdî rihê pêvajoyê bi vê awayî eleqayî pê heye yan derveyê xeta vê pêvajoyê be? Mijara Mustafa Kemal em karin gelek aliyê ve nîqaş bikin le avakirina komara Türkiye'de evulî Kurdara îtifaq hate meşandin davê de Kurd dervî pergala hatin îştin sistema re gelek cara Kurd hatin perçiqandin ev tişta ne tene alî mi de alî gelê Kurda nayê ji bîr kirin le em ji Amedê jî hez dikin em ji Amed Spor jî hez dikin em dixwazin Amed Spor bi serkeftî derkeve Lîga a Süperê de jî tekoşîneke bimeşîne alê sporê de jî bibe alternatîv Kurda jî spora Kurda jî çanda Kurda jî li qada cîhanê temsîl bike le em meselana hinekî dudirêjin nizamin nêzîkatiya Kurda ji bo me çi bi nêzîkatiya me jî hebe. Başa gelek spas kim zor spas beşdariya te. Spas xaş serkeftin ji ve gişara temaşavanê Rûdaw TV'ye ji Slavê xwe dişîne.